Çekokên darîn yên destûkên wan dirêj û alavên din, ev hindek ji alavan e ku komekê 40 hosteyên avakirinê kelayekê li navenda Fransa ava bikin. Ev ji sala 1990 vir ve wî karî didomînin. Ew kesên projê birêve dibin di nav wan dilxwazek wek Nick Platt, hêvîdar e ku ev kela dê bersiva hindek pirsên derbara sedema navîn bide. On comprend maintenant le temps passé. Niha em dizanin çend dem bi avakirina vê qesrê çû. Pir ciwan e bibînî çawa zilam berê karîbûn bi destin xwe qesr ava bikin. Pêşketinin di van 10 salan de pir ciwan in. Hindek rêbazên ku mirovên berê kar anîne, nêzîkî yên îro ne û bi zîrekî hatine kirin. Wek mînak alaveka rakirina zinaran. Ev hemî bi bihênfirehî demekî dirêj kêşaye. I don't like using electric tools. Ez hez nakim ku amûrên elektronîk kar bînim. Ji ber vê yekê karanîna amûrên dest pitir xezayî ye. Mişara em kar tînin gelek cuda ye. Di destpêkê de karanîna wê zehmet bû, lê niha gelek hêsan e. Ev proje bû navendeka balkêşiya turîstan, gelek kes seredana vê projê dikin ku bi piştgîriya Yekîtiya Ewropa pêk hatiye. Tiştê ku mirovî bê umêd dike ew e em gelek demê xwe zeê dikeyn. Di cîhana nû de em fêr bûne gelek bi lez kar dikeyn ji ber ku hevrikî heye. Li vêre em dixwazîn giringiyê bi kualîtê bideyn pitir ji çendatiyê. Mirov ji bîr dike ku hind şêwazên karê jiyana serdem hene ku dikare bi destan jî bihên kirin. Û her wiha ji aliyê 300,000 turîstan ev proje dîtine, dibe alîkar ku ev proje ava bike. Eger hûn îsal nikarin seredana Burgundî bikin, xema nexwin. Avakarên kelayê çaverê ne ku ev proje 10 heta 15 salan bikişe heta ku ev proje bi dawî bit.